تەماشاوانەی خانی تیڤی دەماوە خۆش بە هیوی دیکەم ڕەوشاوە خۆش و گەشت بێ دوێ هەفتەیە ئەمێ لەسەر مژارە خۆیان سەرەکە پرسا کورد لە باکوورێ کوردستانê پرسا کورد li Rojavayê Kurdistanê rawestin bi giştî çarçeveya mijara me ev e û hinek em ê dîsa ezmûneya PKK ezmûneya Apoçiya ezmûneya serokê Apoçiya bi rêz xapû em ê binirxînin û em ê di nav axaftinê jî de car carna qurtek li qehwê jî bixin û em dest pê bikin. Ya Xwedê. Apoyê ku xwe kiriye terziyê çareseriyê hema ji me re ji sala nod û sisê û heta roja îro yan jî berên salên nod û sisê ji me re çareseriya diçirîne û didirû û dixwaze li me bik li gelê Kurd bik. Apoyê ku xwe kiriye textorê dermanê kul û derdê Kurda diçe dermana li gorî kêfa dewleta Tirk li gorî kêfa Bersî Partiya Bers serdema Hafız Esed li gorî kêfa wan dermana ji me re çêt û didime û ev ê li dû tevgera xapoçî jî qebûl dikin û serê xwe dihejîn wekî keriye pez. Apo çi ji wan re bêje şivanê wan e, serok û serwerê wan e, hozan û rêberê wan e, qeşmer û rêberê wan e, onderê wan e. Bi vî rengî Apo tesîra xwe, pûtperestiya xwe û serweriya xwe li ser van rebena heta roja îro berdewam dik. Tê bîra we ê ku bixwaze vê mesela hanê nas bike erşîfa nîzik li ber desta ye. Pirtûkên Apoyê ê vê dawiyê vegerin li gelek de vera. Em ê bêjin ev pirtûkên Apo ne, qaşo pirtûkê Apo ne. Çareseriya wî ji mesela Kurd re xweseriya demokratîk. Xweseriya demokratîk otonomiyê heval na heval ji otonomiyê çêtir e. Federasyona heval na heval ji federasyonê kêmtir e. Yani heval di navbera otonomî û federasyonê de. Heval ti federasyonê nas dike çi ye? Heval te eyb dikiye çawa nizanim heval ma qeytim çil hesibî ne û vî manquretiyê hane û fêm nekiriye nizane federasyon çi ye, nizane otonomî çi ye, nizane xwelîseriya demokratîk jî çi ye. Çareseriya herî dawî a Xapo ji mesela Kurd ev bû ew jî çû. Xapo bi wê jî dirîd. Deklarasyona 27 Sebatê 2025 zelal dibêje, zelal dibêje, eşkere dibêje, dibêje ne dewletbûyîn, ne federasyon, ne otonomî, ne mafên kultûrî, ne xweseriya demokratîk, ne anedemokratîk. Ji wan re tîne erd, ji wan re tîne bin erd. Herin entegre bibin. Niha çîroka wî entegre bûyîne. Ev keriyê hanê dema ku Apo dibe serxwebûn û me li dûyî diçe wê wek wî ye. Dibêje binxwebûn me li dûyî diçe û serokatî fêm dike. Heval ma tu serok bêtir fêm dike? Tu kî yî heval? Tu kî yî tu behsa serokatiyê dike? Kuro serokatiya te kî yî? Serokatiya te em nema zanin cawî Tirkmen e, cawî Tirk e. Ged bê camê Tirkmen e, ged bêje camê Tirk e. Lê qetîyen ne Kurd e. Ne Kurd e yani. Aslê wî jî, bavê wî jî, ged bêm eşîra milan e û em hatine nav beraza. û nizanim çi û tiştekî wilo ev kesên ku ji van meselê han fêm dikin. Xwişk û birayên me yên ê Binxetê, ê Pisporê, eşîran yan jî ê Pisporê Erşîfa Osmanî gelo tiştekî wilo heye. Ji çiyayê Qereş daxê hinek malbat hatine bê ku em nas bikin sebeb çi ye, mêr kuştiye, jin revandî, çawa kiriye, diziyê kiriye.
هاتی دناوا عشيرة برازاد جياي وجا نافي بي عليه ديري نيسا مثلا هاني ما حقي وداي يعني ما سروي آخرين نها چارەسەریە دەموکراتیک هەری داویە ئەنزانم کاشەوە پشتی وێ ئاپۆ چژمار دەرخینە چارەسەریە دەموکراتیک کورد هەرن بڤان ستاتوی هەیی وان دەولەتێن تەویئێک و هەیی دەولەتا ترکە دەولەتا عەرەبە دەولەتا فارسە کورد گەرەک هەرن ئەنتەگرە ببن و ناوی کری ئەنتەگرەبووینە دەموکراتیک لەجێم ئاپۆ هەموو تش دەموکراتیک قەحوا دەموکراتیک زەبەشێ دەموکراتیک بەنیشتێ دەموکراتیک ساڤار و برنجا دەموکراتیک ترشکا دەموکراتیک چیژی قدام و باسێق و بەنیە دەموکراتیک و لێ چارەسەریەن ئاپۆ تم خازۆکن دەموکراتیکە یعنی کورد حەق واسەتێن کوشتن و داوی تشتنە تشتێک تنەها یعنی هەرن ئەنتەگرە بن وژە ئاپۆ زۆرێ يعني ئەرێ ناوێ وێ ئەنتەگرەبووینە دەموکراتیک بهێلە کورد قەرارا خۆ بدن بهێلە کورد ناس بکن فێم بکن کو ئەف تشتێکی gelekî baş e zorê li Kurdanek dema ku te digot serxwebûn û azadiyê û te bi zorê li Kurda digot werin tevlî min bibin tevlî şer bibin herin çiya herin gerîla tevlî gerîla bibin serxwebûn û azadiyê û otonomî xıyanet federasyon xıyanet hemû tişt xıyanet em zêrê zer û çira şîr û şoreşger û welatparêzê herî rastaqîne di nava Kurda de PKK'yî û APO'yî kî li hemberî APO ramana ajanê dewleta Tirk Çetin Güngör hevalê Mîtê û ajan û nizanim çi Enwer Etawilo nizanim Mihemed Cahit Şener bi vî rengî hemû kesên ku rexne li APO kirine subhanallah subhanallah hemû hevalê Mîtên û APOyê ku dibêje hevalê Mîtê me ê ku digot min pereş Mîtê stendî li cem APO çiya li cem qehwa kewê li cem qehwa Emîn Ereb li cem nizanim kî ev qehwê ê li ser social media û civatên ku digerin hemû ev kesên ku PKK wan tasfiye kiriye xayînin ajanin emîlin pîsin dijminê gelê Kurdin APO tenê çira şîr û zêrê zer deja werin yani heşayî hizûra we vî kerî vî buhêrî derbas bike ka çawa çêdibil ceman ez nemazanim yani çareseriya demokratîk lê îslûbê APO ne îslûbekî demokratîk dema ku tiştê xwe tu ferz bike tu tiştê xwe ferz bike çareseriyê xwe ferz bike li ser gelê Kurd li ser partiyên gelê Kurd li ser entelektûelên gelê Kurd tiştekî nedemokratîk yani ez mafê medenî ferû qaqşar ora mar diparêzim mafê wan heyî ku piçekî biaxivin bêjin na ne li gor kêfa me ne li gor serê me ne li gor mehda me yani piçekî karibin ji APO re munaqeşe bike ev mafê demokratîk ez ji wan re diparêzim ji bo ku çareseriya PKK MKK Çakılmaz Partî Dew Partî bibe demokratîk dibê îslûbê ferzkirinê ê îkrahê tê de tune nebe منطق tê de hebe axaftin tê de hebe mejî tê de hebe nîqaş tê de hebe em niha wilo behsa entegrebûyîna demokratîk em bikin niha çi di dewleta demokratîk de heye zemîn heye ku Kurd herin entegre bin çi heye yani dibê sedemek hebe ji bo ku PKK xwe fesix bike dibê zemîn hebe sebebê ku PKK çêbû Kurdistana serbixwe û azad bû û dewleta dagirker û koalîsyona AKP MHP a dagirker dibê ev piçekî rewşa dagirkeriyê weriguhertin şîklî bijî weriguhertin lê naguherin hikûmeta AKP zemîna qanûnî jî amade nake zemîna qanûnî çi ye ew qanûna poşmanî ye a dewleta Tirk PKK wî dixwaze bike qanûna lêborînê a efwê efwekî giştî derkeve dewleta Tirk vê jî nake na hûn ê werin û
ايكو دخوازه سر چاوا ورن سلاحي خود تسليم بكن ورن تو بروبلمي وهب وني ورن محكمة كرن بروبلمي وتنبي وني هر مالا چیروک چارەسەری ئەنتەگرە بووین ئەv ئاپۆ vê dixwaze fers bike xapû heta niha xapû heta niha bi wan re de axive û dibe alîkariyê mir bikin ji ber ku yanî dixwaze berî bimire berî bicihime dixwaze tiştekî wilo bike ku xizmetekî mezin ji dewleta Tirkir bike têkeve dîroka Tirka di têkbirina û teslîmgirtina Kurda xapû niha ev e entegrebûyîna demokratîk yanî ji aliyekî ve ye Kurd gerek herin entegre bin lê dewlet ney entegre nebe dewlet li ciyê xwe dimîne mantiqê apû bi vî rengî ye yanî em bêjin Kurd ji mafê xwe yê serxwebûnê ku mafekî qanûnî yê mafekî meşrûê li gorî peymana mafê mirova li gorî qanûn û yasayê navnetewî mafekê pêk nayê ev meselak dine bes ev mafekî Kurda yê ku wekî hemû newlet neteweyên dinyayê hemû dewletên dinyayê ew jî bibin xwedî statûyekî serxwebûnê PKK sir vê esasê hat damezrandin em bûn dostê PKK ji ber vê armanca pîroz ku PKK jî biçû bavê PKK jî biçû wê ev armanca pîroz bimîne xewn bijî wê bimîne mav bijî wê bimîne rastî bijî wê bimîne çi bijî wê bimîne heta Kurd vî mafê hanê bi dest bixin kengî bi îsal piştî 100 salî jî ev mafekî Kurdayê pîroz e çênabin hûn reş bikin çênabin hûn êrîşî vê mafê han bikin baş e Kurd ji aliyê siyasî wekî PKK dibêje siyasî olarak taktîk Kurd biçekî ji mafê xwe dakevin dibê Tirk jî biçekî ji nijadperstiya xwe û dagirkeriya xwe dakeve ji bo ku em li orta rê bigêjin hevdû yanî Kurd bêjin em nema serxwebûnê dixwazin em federasyonê dixwazin Tirk bêje gelek spas we ji mafê xwe hûn daketin ji bo ku Tirkiye berdewam bike Tirkiye perçebir nebe lê dibe Tirkiye jî xwe biguhere Kurd bêjin em otonomî dixwazin me ji mafê serxwebûnê mafê federasyonê em daketin otonomî 20 milyon Kurd heq wasa coğrafya mezin ku tenê wîlayeta Diyarbekir Amedê tenê bes ku bibe yanî herêmekî federe em vê berdin Mêrdîn tenê bi tena serê xwe dikare bibe herêmekî federe Urfa bi tena serê xwe dikare bibe herêmekî federe wekî wîlaye wekî herêmekî federe xem nake ev hemû wîlaye Dêrsim Serhed Gerzane Botan Colemêrg ev hemû disik hevdû de em wekî herêmekî otonomî ji serxwebûnê em dakevin federasyonê em dakevin otonomî gerek dewleta Tirk qedr û qîmet bide vê tewîza hanê vê nefsanizm vê xwesteka ji bo çareseriyê vê heza ji bo çareseriyê gerek dewleta Tirk jî şekî dakeve ji bo ku em bi hev re karibin bi şêweyekî demokratîk ev jiyan berdewam bibe ev siyaset berdewam bibe ev dewlet berdewam bibe ev parlamento berdewam bibe di demekî di dewleta Tirk de di qunexa damezrandina dewleta Tirk di 1920 1921 22 di parlamento li Tirkiyê hebûn a Stenbolê hebû û a Enqereyê hebû perçebûn hebû di nava de dewleta Tirk de piştî Atatürk û şerê Atatürk û xîlafet mîlafet nema hemû dîsa bû yek mebesta min ji meselê ku Kurd tewîz didin ji mafê xwe dadkevin çareseriyê dixwazin aştî xwazin lê ne tu were teslîbûyînê ser Kurda fers bike tu navê bike çareseriya demokratîk û kî were rexne li apô bike tu wî bike wela ev neteweperestiya teng ev nizanim neteweperweriya teng û ê dewlet baxşalî bibe neteweperwerê demokratîk ez fêm nakim kî ji ev zanebûna li cem xapûçiya ji kur hatiye
يعني چما ev rewşenbîr mewşenbîrê ku derdora xapûçî nabêjin ku sîstema federe sîstema entegrebûyîna demokratîk e. Gelek herêm, gelek dever di hindirê welatekî didijîn, ev sîstema hanê entegrebûyîna demokratîk e. Yan jî yek ji sîstemên entegrebûyîna demokratîk a rasteqîne, a heqîqî, a rastî sîstema federeyî. Ev PKK çima şerê vê sîstema hanê dike. APO çima şerê vê sîstema hanê dike. Sîstemekî entegrebûyîna demokratîk e. Netewe, çande, herêm, herêmên ser esasên coğrafî, herêmên ser esasên netewayî dema ku dewletekî ava dikin bi hev re entegre dibin û ev navê wê entegrebûyîna demokratîk. Wekî Îmarat, wekî Belçîka, wekî Swîsra, jiyana ku tê de dijîn, welatê ku tê de dijîn, sîstema ku tê de dijîn, sîstema entegrebûyîna demokratîk e. Ev a APO teslîmbûyîna kertî ye, teslîmbûyîna navê wê kiriye demokratîk û ew nedemokratîk e. Her wiha pêvegirêdayî sîstema herêmên otonomî, herêmên xwedmuxtarî, herêmên hukmê zatî, ev sîstema hanê jî sîstemekî entegrebûyîna demokratîk e. Piştek asta wê kêmtir e ji federe. Çima APO vê jî qebûl nake. APO di pirtûkê xwe yê dawî de wekî min ji we re got çareseriya wî ya herî dawî xwelîseriya demokratîk bû. Li Rojava ferzkirin li Bakurê Kurdistanê û şerê xendek mendeka heqa serxwerd ji wan tê de hatin kuştin xwestin ferz bikin neçû serî çareseriya wî. Ew jî me dikarî bêje ku şiklekî statûyekî hebe. Niha hinek kerên APOçî hene kerin û serkirdin jî serkerin jî derdikevin wekî ew navê wî çi Zûhat Kobanî heval wilo derdikevin xwe xwaromaro dike û dibêje problem ne navê, navê wê çi dibe bela bibe, problem sîstema xwelîseriya demokratîk berdewam dike. Na problem nave. Eger problem ne navbana rejîma Colanî li kerê şeytên swar nedihat li serê xwe swar nedihat. Eger problem ne navbana dewleta Tirk li serê xwe nedihat. Eger problem ne navbana we qebûl nedikir. We digot YPG wê navê wê bimîn YPG û ev pêşmergên roj werin tevlî me bibin bere wekî takekesî tevlî me bibin ne wekî grûp. Em navê xweseriya demokratîk naguherin, em navê YPG naguherin, em navê qesede naguherin û dawî wekî tût û hûn mecbûr bûn hemû tiştê xwe biguherin û navê xwe biguherin. Ev çi derew merewîtatî xelkê dixapîne? Heval nav ne girîng in naverok girîng e. Ez dexîlê te û navê te û naveroka te û çîroka. Ev Zûhat Kobanî dewletekî wekî dewleta Belçîka dixapîne. Li vir li Belçîkayê ji me hebû ku li Almanyayê na li vir li Belçîkayê xwe wekî nexweş li cem dewleta Belçîka daye û pere ji dewleta Belçîka distîne û diçit û tê wê herin Rojava biçekî rewşteke bi xeteriyê nigo bi qurban û dû vê xwetariya xwe tê xide vê xwe birek were vê derê. Yekî wilo ye yanî li yanî dewletên Ewropa jî dixapînin, gelê kul jî dixapînin. Ana hûn herin li dosya vî gelek kesa ev kadro madro heval Şorbeşîr û heval Beşîr û heval Çaqilmaz û heval çarşem û pênçem hûn vegerin li dosyayê wan li cem van welatê hane wê bêjin wela em ji PKK reviyan em ji PKK perçe bûne jiyana me dibin xeteriyê de yêm hatin iltîca hatine mafê penaberiyê wekî kesekî ku ji PKK qut bûye xwe wilo danine diyarkirin lê rastî ne wilo ye. Xapandinekî jiyana wan giş di nava xapandinê de ye. Lewaz dibêjim tevgera xapoçî
ji serokê wanî mezin xapoyê wanî mezin û heta roja îro. Baş e temaşa vanê hêja ez dixwazim vê pirsa hanê bikim gelo dewleta resmî kî ye û dewleta kûr kî ye? Li gorî me dewleta resmî tê guhardin lê dewleta kûr sabit e. Niha yek were ji me pirs bike bêje tu kî xurt dibîne MHP Milliyetçi Hareket Partîsî yan jî AKP ez ê bêjim na MHP çima ji ber ku MHP desthilatdar e iqtîdar e di dewleta Kûrd e. A Tirkî dewleta fiilî li Tirkiye dewleta Kûr e. MHP iqtîdar e. MHP desthilatdar e. Hilbijartin ma hilbijartin tê ditin ne. Ev dewleta Kûr. Hilbijartin di dewleta resmî de heye. Binerin di dewleta resmî de a li partî û parlamento û hikûmet û nizanim çi gelek partî çûn neman. Partiya Turgut Özal Ana Vatan Partîsî çû. Partiya Süleyman Demirel Doğruyol çû. Partiya navî wî çi ye Bülent Ecevît Demokratîk Sol Partîsî ew jî çû û MHP ma. AKP jî vê dawiyê çêbû ji Refah qutbû ji 2022 de lê MHP hebû. Dema ku Apo hat girtin koalîsyona Ecevît û Bahçelî bû. Koalîsyona MHP û DSP bû. Demokratîk Sol Partîsî. Wê çaxî binerin heqwasa partî çûn û hatin û navê wan çûn lê MHP ma. MHP şirîkê dewleta resmî jî di parlamento de heyî grûpa wê pêncî parlamenterên sedin, heftê ne, heştê ne kêm dibe zêde dibe carna dadkevî jî lê dimîne. Di hindirê parlamentoyê de dimîne. Di hindirê dewletê de a resmî dimîne lê kesek nikare MHP ji ser sînga dewleta Kûr rak. Apo eleqa wî bi kî re heyî niha? Apo eleqa wî bi dewleta Kûr re heyî. Bi MHP re heye. û Apo di destpêka vê de daxuyaniyê wî ê dawî behs dike û eşkere dibêje ku dema li Enqereyê bû têkiliyê wî bi komeleyên ê MHP ê ciwana ê ciwanên nijadperest ciwanên şoreşker ê MHP ê wê çaxê xapo têkiliyê wî û peywendiyê wî ji wê dema hanê behs dike. Di daxuyaniyê xwe vê dawî êdî li xwe min kur hat keşif kir ku têkiliya wî û MHP vedgerê wî qonaxa hanê 68-69 hefteyî. Pişt roja berê xwe dide tevger mevgerên çepgir û bi emr û telîmat berê xwe dide tevgerên çepgir yanî. Têkiliya wî ya bi mîtêrê me bîr nedibir yanî. Apo bi zimanê xwe dişehetê bi zimanê xwe dişemitê behs jî dike me bîr nedibir. Mînak ev axaftina hanê ku ez ê niha perçeyekî ku sala 1950 Apo pêşberî bi milyona gelê Kurd zindî eşkere behsa têkiliyên xwe û mîtê dike û nebaweriya mîtê bi Apo behsa wê dikir me bîr nedibir. Em ciwan bûn wê çaxê me bîr nedibir. Ez çend salî me? Ez 19 salî. Çina çir 19 salî de yani tiştekî wilo kêmtirî. Wê çaxê ez nava xebata PKK a li bajarê xwe de bû. Xebata rêxistinî xebata sivîl yanî ne xebata askerî. Ji ber ku yanî tu cerîmê iddia nekirî ku ez mi çûyî xebata askerî kirî tiştekî wilo tune yanî. Min xwest lê rewşa min a tenduristî ne alîkar bû. Wê çaxê wekî hemû ciwanên Kurd a yanî. Baş e ji xwe li Apo serokê xwe yên newnewî guhdar bikin wê çaxê xem nake ev tarîxê dibe ez bînim bîra we û win xweşik wilo li serokê xwe berê bikin bi hişmendiya berê lê nenerin bi a 2026 lê binirin piçek rexne piçek lêveger
بچک نرخاندن فرمو تبیرا من دیسا چند کلمه کردی دون سر لواها میتی ترکیه بخواب مدکنیا میتی ترکیه بخواب مدکنیا میتی ترکیه بخواب مدکنیا دقول بی من نرن دوی نممکنه هر والاتی خواه میتی ترکیه جو وقتا که ها دقو برا جان کنه در کمه اگر عقید تسا میتی ترکیه جو وقتا که ها دقو برا جان کنه در کمه اگر عقید تسا میتی ترکیه جو وقتا که ها دقو برا جان کنه در کمه اگر عقید تسا نا اپو اشکره دبیجه مل بر میته دو کلمه و چند کلمه به کردی آخویج به باور ندکرن دیمکی اپو دو چوب میته ده آخویجی او دبیجه يعني افنت تشتكي مجازيه سروك ريخستنكي سروك النونويه سروك النوويه نتشتكي مجازي الشعراج مرد بيجي نا احمد حسيني وحكيم صفقان ورجمر الشعراء بيجي بيجي ما چند كلمه بيشيا ميتي قوتي بزمان كردي كان يخو مدكرن ما قي ابو دچو جميتي ازمونه زمان كردي يعني كورس زمان كردي ميتي فكر بو ابو چی جميتي بحثا چند کلمه یاد که حالا ویتیخ ازمونه و که به کردی زانه به کردی نزانه چیه؟ تو چی جمعیته چه؟ و تو چما تو چه آستا خوی آزمانه کردی به میتر مناقشت که هر جم مساعنتر هر جم نویسکارین کرده ایوی چاقه ای کده نویساندن تشتی خوی کردیش باشتی هر جمیتر چند کلمه چند جمله این به کردی بیجه دیمکی وی چاقه دوی قناغا هانه ده دوی دونه ماهانه ده کنتاکتاتا و میتی ده هبون بحثا زمانه کردید کن بشتر پیوه گریدای دوی آخافتنا هانه ده پرچه یکیدن موان به هفه پلچیم کریه دبیجه باوریا میتی تنبو کو ازورم از انقره ترک بکم انا تجا انقره دوار کردستان چه علاقه میتی جه هیه ده ازنیج میتید خوازه از هرم از نرم از بکم از نکم چه علاقه یعنی ته پروژه ته سیاسی هیه ته دبیجه از نوا تفگری چپگر دبوم ما خواست از تفگری که کردی چه بکم ما قیت پروژه خواه پروژکت خواه لسر میته عرض کربو تا گوتو تجوان رو دبیجه که خواه از ایولو بکم نرینا و چیه باوریا میته وی چاقیبتا ندهات اپو دبیجه دیمکی يعني او بحثا قهرمانيه خود كونو بنرن ميتي في لسر مدقوت مشكانت ميتي دفش حمو كسي برد بيوري بسميله تبقري بزكي تبقري بنزان دفش حمو كردا برد بارتيين كرداي كويت شاغي هبو وبيوري برا دو قونا ابو بدوش ابو بترس ويبيلن اگر عقيده سا برج انقره دركبه اف تاني فان چند جمله هاني ون وگرن لي ولو ببه نافره شروع بكن وني ناس بكن كو تيكليا في قراسي سروكا اندرليك ب بريقصنا ميتير هي بدولتها كور هي هنا جوي دما هاني يعني واف مسألة نشجع منه نا انا كاس دبيجن تشتي ديرو كي دفج برنا بري منا نا باوي طيارة نت باوي طيارة ديرو جرينجه پکه خو فسخ کرو ناوی خو کرو حتی نهاش برفتگره روژن دیرو کی دفج شرط چکداریشی بردا لدیسا فتگره و سال وگره پاسه تباخه نا دیرو گرینگه ون حتی نها به دیرو کا روشبوینا خاپو و دیرو کا مرنا دیا خاپو ونش خوردکن سال وگر دیرو گرینگه دا مزراندنا پکه فسخ بو حتی نها ون لیوت گرن دیرو گرینگه دبیز چیروکی آپو آنا وین آپو یعنی لسوشل میدیا آپو چیا وگرن
ودگرن خطابی آبوی بری اری ونچما ودگرن خطابی آبوی بری ای سالو نوتی بحثا کردستان دکر و بحثا شر دکر و بحثا اگر نها ون آبوی نها ای انتگرابوینا دموکراتیک دا عجیبینن ونچما ودگرن فوتوی وی کevin وینی وی کevin آخافتنی وی کevin کتا علاقه وان آخافتنی هانی بالروشانها تنیه مرد کاره وگر وان آخافتنی هان وان ویدیوی هانه جبو گو دیروکا آپو رخنه بکه از ودگرم وقت نویزکار وقت رخنگیر وقت لیکولینر وين شما ودگرن يعني مثلا وكي هاستو نارين وهلوستن نوستالجي يعني وندخوازن وگرن قوناغا كخابو ولو خارو مارو دكرو ولو شعبي خو ولو دشكاند وآوري خو ولو توش دكر وزماني خو دريش دكر وندخوازن وگرن قوناغا هاني يعني ونشما جا آبوي كيفن حز دكن ولي ودگرن تفليكو آبوي نو لدج آبوی نو آبوی کevin پیس دکه رزیل دکه دبی سرخابون تشتکی خرابه بو چپگری تشتکی خرابه بو نزانم چه خرابه بو باخچلی و قیروی را باخچلی باشو خیره خوده یه و هرن انتگره بفن دولتا باخچلی آبونا اب ماله چما وندی بیجن و نگرن تشتی دیروکه چو ام بحثا کمکوژیا دکن کمکوژیا کو داوا پکه چه بون چو هوا شورش بو غمناک د سردما فلسطینی ده نا ای کو درد که وان درو مروي هاندك هناك احمق هنا نزانن يعني دنا كوكي يعني دشرو بفچون دنا برا حماس وفتح ده 12000 کس نهاتن کشتن دشرو بفچون دنا برا تفجر فلسطینی ده لكون ديرو كاوي تفيد حقا سكاس دناوا بككي تنيد نهاتي كشتن يكي جارك يشمرغو اري بارتي ويكي تيش اري دناوا بارتي ويكي تيش ده دناوا بارتي ويكي تي 15000 كس نهاتن كشتن لي دناوا بككي ده 15000 كس ابود بيجه حيا 10008 15000 كس تنيد ناوا بككي ده بككي بخوبخه دناوا تجربه فلسطيني او ازمونه تنه كو برينداري خو بكوجن برينداري خو جميل بايك برينداري خو كشتيه دناوا پدگه و یکیتی و نظام یکگرتی اسلامی و پارتی کمونیست چه پارتی نورخستن کردستان باشور پارتی کی نه هاتی برینداری خو نکشتیه پکه برینداری خو کشتیه پکه برینداری خو کشتیه دیروک گرینگه هدبیم وگرن دبي ام وگرن عيني او چیروکا چما عقيد هات كشتن چما في شكا كل عقيد كت جداوي بو نلبش مرسوم قرخه ماز دبي ام وگرن وي مسألة هاني دبي حمو دفتر ببن چما و بچیروکا شهید بونا مظلوم دوگان لیست مظلوم دوگان کو خوشنقاند کو خانقاند و ناوی جاکر عيدا نوروزه و نظام چو ونوگرن روزنامه سرخابون سالن 82 83 84 همو دبیجه کو مظلوم دوغان خوددار دکری خونه شودانی اف چیروک میروکین کو به دیروکا شهید و قهرمان اون شما دلیزن یعنی وی چیش مظلوم دوغان کم ببه کون وی اف بشیوه کی افسانه و درو و بچیروکا وی نلیزن وی چی کم ببه يعني لو ما دبيشم ديروك جرينجر لو ما يعني ليسكا بديروكي حتى لسر تاريخ الشهيدة عندنا ما بكي كده بون خورتكي كردا باجاري دربسية ازقلك جرانا بيبي دوجم جبر كادري دسبيكي دربسية بكي كيفي تصفية كر لذا ما هاتن جا اهلي بيرقوتنو كونن شهيد آدانين وي شهيد اعلان كرن قوتن والله دشركي بري دجمن ودشركي وبرقدانكي مزن
حتا فیشەکە داوی و بیها شەهادەتێ ناڕاستا پەکەکە ئەوی کوشتی پەکەکە ئەوی تەصفیە کردیان و بڤی رەنگی di dîroka şehîda dipêlîstine, di dîroka Kurda dipêlîstine, dema ku ez têm behs dikim na heval tiştê çû nedid û dîro em zarokê îro ne. Kur tu ne zarokê îroyî tu ne zarokê doyî. Tu zarokê tevgera xaboçî ye. Emrê te 6 sal bi jî, 7 sal bi tê di nava xapandinê de bifetis. Em zarokê îro ne. Bi vî rengî wilo dixwazin ji vê mesela hanê birevin. Na pirsekî din ez dixwazim bikim çima xîtaba PKK îdî bî wekî xîtaba dewleta Tirk. Ser gelek tişta yanî berî çend roj dobû pêr bû Maslûm Ebdî derket di hevpeyvînekî bi zimanê Erebî de gelek cara navê Herêma Kurdistana Federe Bakurê Iraqê. Ev navê Bakurê Iraqê navekî Ereba û navekî Tirka Kuzey Iraq. Navekî Tirkayî tu çima nabêjî devê de nagere. Ne tenê ew yanî û li dew partî Çeqelmaz partî binerin ev malî yanî. Tirk qebûl kirine ev ala hanê Tirk jî qebûl kiriye xapoçî qebûl nakin xapoçî xweş Tirka Tirktirê dihesêbin. Xîtaba wanî siyasî, dijatiya wanî siyasî hemû yanî wekî partiyekî nijadperestê Tirkan e. Ana werin vegerin çif ew ferq û cudahiya di navbera dew partî Çeqelmaz partî û MHP sibe hilbijartin çê bibe dûr nebînin ku koalîsyonekî çê bibe MHP û dew partî Çeqelmaz partî dibe ku navê xwe bigware. Navê xwe bike Qozerqurt Partî. Ew û MHP herin bi hev re koalîsyonekî çê bikin. Dûr nebînin. Xîtaba wanî siyasî, xîtaba wanî ragihandinê pir paralel bi hev re gelek cara yanî kopya heve hinek cudayiyên biçûk carna hene bivî pirsek e. Demekî ev rêxistina hanê bi rastî rêxistinekî tarî ye û rêxistinekî li dijî doza Kurd e. Li dijî berjewendî lê derdikeve Mustafa Qarasov derdikeve cilê Pêşmergalê ye û Cemîl Bayik û Murat Qaraîlan û nizanim çi ev çi miştê hen. Yanî eyn wekî çîroka bavê sîstemê Aldar Xelîl mesele ne ew e tu cilê Kurdî li xwe ke. Mesele ew e tu di xizmeta vê ala Kurdistanê de be. Tu di xizmeta Kurd û Kurdistanê de be. Ez çi bikim ji cilê Cemîl Bayik û cilê Murat Qaraîlan û ew qasa sal li çiyê mane we qasa sal nizam çi hek qasa sal Murat Qaraîlan li çiyê mayî lê hek qasa kuştin jî kiriye. Hek qasa yanî yekî berpirsê kuştina Faîq Sofî ê dêrikê Faîq Sofî ku dibin îşkenceyê de hat tasfiye kirin ev Murat Qaraîlan e. Yek ji berpirsê ê di devera ku la ew lawik yanî ew kadro ew ê hunermend ê rewşenbîr lawê dêrikê ku di nava PKK de tasfiye bû li gorî agahiyê gihaştimiz herêmên dibin kontrola ev Murat Qaraîlan. Ew ê Nasirê Hecmensûr jî bikuştana. Nasirê Hecmensûr wilo jim Xwedê de wilo filitî. Bavê wî çû me berê behsa vê çîroka hanê kir. Bavê wî rehmetiyê bavê wî Slêmanê Hecmensûr çû heya wê derê û mesele teqiya lê ew ê Nasir jî bikuştana. Gelek kes ew ê bihatana kuştin û bihatana tasfiye kirin di nava tevgera xapoçî de yanî. Yani ez dema ku ez vê dibêjim ne ku ez keda çervanên ciwan ne Cemîl Bayik ne Duran Kalkan ne Murat Qaraîlan şervanên ciwan şervanên teze ê 17-18 salî 19 salî 20 salî ê ku hatine xapandin ê ku hayê wan ji vê dîroka PKK a bi qirêj û gemar tune
ku hayê wan ji aliyê PKK kujerî krimînal terorê çin ne ez li ber van ciwana dikevim ne ciwana Cum'a ne ez ne li ber ciwana Cum'a nakevim çûye yanî ez li ber keç û xortên ciwan dikevim ku pir bi PKK hatin xapandin me jî em jî hatin xapandin dema ku em ciwan bûn lê me bîr bir ji ber ku ez naxwazim ciwan werin kuştin werin xapandin ez van rexneyê hanê dikim ji dibêjin hoşeng devdavê ji şervana û devdavê ji şehîda û devdavê wilo bi ehmeqî bi kirtî wan tiştê hanê dibêjin binerin bi vê belavkiriyê sêhertin vê vîdyohanê belav bikin ji ber ku belgeyekî dîrokî ye belgeyekî dîrokî ye û gerek li ser vê esasê vê belgeya hanê apo were mehkeme kirin temaşe bikin apo çi li ser şervana dibêje çi li ser çekdara dibêje dema ku apo li Şamê bû û keç û xortê me li serê çiya jiyana xwe ji dest dan apo bi çi heqaretê bi çêr û dijûn û sixêfa bi çi çavî li wan dinere temaşe kin û guhdar bikin Ez vakt kelîma ji bo gerîlayê me duyme. Her û xeber têne min du gund hate girtin. Ha aşkerek hete gund, heftakî du gunda mah, vê qes me aliman diye. Hîn minik kera, nizê hal parîze. Hîn minik kera, nizê hal parîze. Vê qes me aliman diye. Hîn minik kera, nizê hal parîze. Hîn minik kera, nizê hal parîze. Hîn minik kera, nizê hal parîze. apo eşkere bê yanî bi kurmancî heşayî şervana yanî heşayî hezar carî heşayî wan bi yanî apo wek wan wekî kera dihesêbe û dibê me wan elimandiye ku hayê xwelî ser hayê xapo te wan çi elimandiye tu nizane fîşek devançê vek û bigire tu nizane Kilaşînkovê vek û bigire te çi wan elimandiye te çi wan perwerde kiriye me wan perwerde kir û me nizanim çi wekî kera nikarin xwe biparêzin nizanin xwe biparêzin te xwe biparastana layê ewêş hey tu bi qurbana solê gerîla bibe tu bi qurbana solê şehîda bibe te xwe biparastana me te bidîta te xwe di Tirkiyê biparsa çima tu reviya berî darbeya 12 Eylûlê bi sal û nîvekî tu reviya te xwe biparasta tu li Ewropa bû tu çû Roma jî tu di Roma jî di derket tu di Yunanistan û Rûsya jî di derket tu li Kînya jî di derket te xwe biparasta bavê parastinê me te bidiya ne heyfa keç û xortê Kurda xapo were van tiştê hanê li ser wan bêje anagir ev gotin ji devê min derketana heşa ku ez van tiştê hanê ser şervana bêjim ku ji devê min derketana wê çi bigota tevlî wilo tevlî vê heqareta hanê tevlî vê ev heqaret li hemberî gelê Kurd e li hember ev zarokê dêw bavan e zarokê malbatan e zarokê eşîran e heqê apo tune heqê layê ewêş tune ji wan re bêje wekî kera heqê wan tune malbatê şehîd û şoreşgera gerekana herin sûretê apo fotoyê apo ku di mala wan de heyî bavêjin ev ya hîna di not û pênca de ev gotin ev nerîn li ser zarokê we digot li ser keç û xortê we digot wekî kera kas ez çi ji apo re bêjim ez çi ji apo çiyar bêjim ez çi ji xapo çiyar bêjim piştî vê van rûreşiyên dîrokî xapo ku derdikeve ku bi belgenê bi dengî wî ana yekî carekî komîntekî nivîsandibû ev AI ya ev nizam kiro hayê xwelî ser AI çi halê çi ev serokê te yê newnewî ye serokê te yê tewtewî ye apo yekî wilo bû bi vî rengî nêzîkî serkirdeya
پارتیا خود بو بوی رنگی نزیکی گوتنا هری خوش الجم آپو چی الجم آپو دماکو به کادروی خوره دا آخوی و رسپه چوچوک بوی رنگی بوار دا آخوی وگرن کادروی کبن بجواره بیج نوی کدفش بگه که بردان آپو ولو بو وجار الجموان سروك نووي وكذا سروقاتيه وهوال باوي شقل ماس تسروقاتيه فهم نكري هوال تسروقاتيه فهم بكرانا تقولوا سروقاتيه نتقول وقالك ام سروق فهم بكن وخليل السري تبه وخليل سروق السري سروق تبه كونها سروق تا بريكو ماموستا احمد زكي اقشوغلو بحثا آپو نل امرالیه ما بحث کرمه ده هن پروگرامات و اف انفرماسیون جمر هات از ناو اشکره ناکم یکی پاریزری آپو جمر وی انفرماسیون هانه ده 1024 جمر بود کو آپو نل امرالیه درو مروا اولو تیاتر وی جمر نظامی گمی ممی و چمشته اولوان ویتینن وی جمر گو دما کو ام دچون مددید هلیکوپتر دهات وبشتريكو ام فدگريان ام دقيق يدبون هليكوبتر دولتات الكرادو بنافا اف قلي خابوشيه قلي هوالو دوستو موستن خابوشيه بنافا خابوشيه تا خود بمينن حزار خيري ونج خابو وج تفقرا خابوشي ون ببين وچواق وخير وخوشيه ديتيه وجاجمر هنا كورن برتوكي سروقاتيه كرو هاي خولي سر مبقاسي جرانياتا برتوكي سروقاتياتا خوندي تاچو خوندي تخوندي يجي تفهم لك تاچو خوندي دما كو ازرخنا ديكم بنجا هي اي تاچ هي ليفر استيم داويا في مجاري في خلكي حتى خلك جيدن نافا خير وخوشيه ده بمينه